بردفکا دم پارتیه عایشه گل دوغان تکلداری گشدان دروژه ویده لنافندا گشتی یا پارتیه خواه دا خویانی دا. بردفکا دم پارتیه عایشه گل دوغان لنافندا گشتی یا پارتیه خواه درباره قانون چارچوبه ده دا خویانی دا. Ayşe Güldoğan da zanin ku şande pişti evditinin giring çu grava İmraliye o ba Abdullah Öcalan re hevditin kir. O dve navberê de jî Serokê Meclisê Numan Kurtulmuşî li ser pêvajoyê bi partiyên siyasî re hevditin pêkanî. Doğan got ku Öcalan him pêşniyarên xwe pêşkêşî şandeyê kiriye. Her wiha bilêv kir ku pêşnûme qanûna çarçoveyê ji birêz Öcalan re nehatiye parvekirin û vê yekê di hevdîtinê de hînbûne. Di berdewama axaftina xwe de berdevka Dem Partiyê got ku ew her tim dibêjin cihê çareseriyan parlamentoye. Em seri de hatta naha dibêjin tenê bi rastî meclis dilê vê pêvajoyê de disekne tam navenda vê pêvajoyê de ye û naha jî rûberû û em bêjin tiştekî dîrokiye cara ewilî bi vî şeklî yasayek vê warê parlemena Tirkiye. Ayşe Güldoğan de derbarê îdayên Serokê Meclisê dê bi serokên komên partiyan re bicive jî got ku agahiya wan bi vê yekê tune ye û tiştekê bi wan re nehatiye parvekirin. Her wiha got ku piştî Komîsyona Edaletê qanûn dê were li jineya giştiya Meclisê. Em levhatinek peyda bikin û bi wê levhatinê ev yasaya pêvajoyê warê komisyonê û piştî wê jî warê kurula giştiya parlemenê. Di nirxandinên xwe yê têkildarê qanûna çarçove de Ayşe Güldoğan da zanîn ku pêşnûme pir tênî qaşkirin. Dibêjin dê çawa bibe. Heke em qala vegera welat bikin, divê bi wêrek bin û ji wê netirsin û hemû kes jî divê derbarê de baldar be. Ayşe Güldoğan da zanîn ku dê di nava heftê de li ser merheleya pêvajo gihîştiye û hewcedariyên pêvajoyê de hevserokên wan dê serdana partiyên siyasî bikin. Hevserokê me heftiya bê wê dişembê dest pê bikin wê serdana hin partiyên siyasî bikin. Hemû partiyên siyasî ku meclisê de cih dikirin wê serdana hemû partiyên siyasî meclisê bikin ve farkiyatekî neyexin nexabede ve muhalefetê jî opozisyonê jî bibînin ve de silahdara jî bibînin bernama me plansaziya me vî şekliye. Herî dawî Ayşe Güldoğan li ser pirsa rojnamegeran a derbarê Partiya Nû ya Özgür Özel de wiha axivî. Destpêkê de ez dibêjim serxêrê bê, riyawa vekirî bê, ji bo muhalefeta Tirkiye qewettir bibe, bihêztir bibe, ji ber ku çiqas muhalefet bihêz dibe, bi qewet dibe, ew qa demokrasiya navxweyî jî bi qewet û bihêz dibe, em hêvîdarin ku serkeftinê ji bo vê bîne. Ayşe Güldoğan piştî ku Partiya Nû ya Özgür Özel pîroz kir, civîn bi dawî bû.